Malay heşînê me ser çandî işte manê em debarê xwe bikin manê malay firîn jî wana diçand manê çandê xwe de jî tiştê xwe de me re heşîne muhtaca ew nebê sûkê pere tune ne em ê di hîsarê de ne em kê çûkin işte em dixwazin fêdak li me bibe tişt nade kirîn tişt di buha ye em bextenîcê heşînê pîvaza nano işte em pê debar dikin xwe em çûkin em ê di hîsarê de ne. Em kê em dixwazin em ji vê çadirino derên cokê wala pir zehmetî em dibînin, zûrê dibînin, tişt tune, biho bînin. Çav şandine manê em kêf kin, manê em herin ber işte fikrê me ro rehet bibe çîçkê. Em ê xwe weke gotî berê me çandî em ji bîr bikin şukur elhemdullah li vi derê jî me gî hişin kirî. Wela ji bextenî ji ew ê ji gî he şukur elhemdullah sahî em ji malê xwe derketin. Lê elhemdullah em li vira dîsa bi kêf in. Te çîçkê işte yanê çatin e mol xero bû yarim qiçik şûn me mal mol xero bûye bi qurban Xwedê bim. Dîsa bereket versin weke gotî rêxistin em ça nekirin. Şukur elhemdullah weke gotî qîmetê me jî xwarinê me jî vexwarinê me jî gî didin me. Elhemdullah bereket versin. Xwedê Rebbî alemê înşallah qopîkê xêrê jî veke. Weke gotî em malê xwe jî bibînin û em serokê xwe jî di nav xwe de bibînin. Xwedê Rebbî alemê qopiyê xêrê vebe înşallah ya Rebbî.